Piştî ku pêşnûma kanûnî li parlamentoya Tirkiye bêherê kirin, tê payîn ku Cizîra Botan û Gever li şûna Şirnexê û Colemêrgê bibin parêzgeh. Ji ber şer û pevçûnan qedexeya derketina derve ya di çardê kanûna 2015 de li Cizîra Botan hat ragandin, di duyê adarê de hat rakirin. Cizîra ku di encama şer û pevçûnan da qavil û wêran bûye, tê payîn ku bi parêzgehbûnê re birînên xwe bipêçe û dîsa geş bibe. Cizîra Botana ku li ser riya hevrîşimê wekî navendekê girîng bi sed salan paytextî ji mîrnişinên Kurdî re kiriye. Li gor kargîr û bazirganan bajarê ku xwediyê pêgeheke taybet e, bi parêzgehbûnê re dê dîsa geş û zindî bibe. İro vakti feki İpek yolu vederet borut, İro habur kapısı vaki nebena başvuru bakurda yani prik gelek delale o işte Almanya en gelek ihracat servideri tekirin. Jboy hem coğrafi müsaide, jboy yatırım müsaide, tariha kültüre cizir ve ali ve haktır kirbi. Welatî bi parêzgehbûna Cizîrê dilxweşin, lê belê kêfxweşiyekî dilşikestî. خودی جزیر ببه ایل شماره جی باشه یعنی ایشه ما جیوت به ام نامینه بطال یعنی شایا ما کمه لباس جزیره را bölge cizire ra çteki geleki başa. Zir bir velayet ekonomi açısından bir baş bir bitim. Zaten zir İjberi'de, Bedirhaniye'de şehreke kadime. Beriya sala 1990 Şirnex qezayekî ser bi Sêrtê bû. Cizîra Botan jî girêdayî parêzgeha Mêrdînê. Di gel ku cizîr gelek ji Şirnexê mezintir bû jî, ji ber hincetên ewlehiyê rêveberiya Tirkiye Şirnex wekî parêzgeh destnîşan kir. Serkan İnce, Rûca, Cizîra Botan.